Em ê niha jî behsa hinek amarên aborî bikin. Temaşevanên nêja bêguman di gelek warên cuda de amar têne belavkirin ji aliyê TÜİKê, Saziya Amaran ya Tirkiyê ve. Ev amar di derbarê firotina xaniyan de ne. Li gorî TÜİKê di meha Temûzê de li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê firotina xaniyên destê yekem li gorî Temûza par 8.6% kêm bûye. 42,529 xanî tenê hatine firotin. Bêguman amar berferehin behsa gelek hûrgiliyan dikin di mesela firotina xaniyan de. Yên destê duyemîn 81,074 xanî tenê hatine firotin. Ev jî tê wê wateyê ku weke rêje 20.8% kêm bûye li gorî heman meha par. Ev xaniyên destê duwemîn in lê bi giştî li Tirkiyê firotina xaniyan ango kirîna wan zehmet bûye. Ji ber wê yekê em dibînin daketin di destê yekem de jî çêbûye, kêm bûne. Tenê 42,529 xanî di meha tîrmehê de hatine firotin, ev jî tê wateya 8.6% kêmbûnê di mesela firotina xaniyên destê yekemîn de. Xaniyên ku bi îpotek têne firotin ew zêdetir bûye, xuyayê xelk zêdetir dikare bi vî rengî xaniyan bikire. 23,888 xanî bi rengê îpotekê hatine firotin, ev tê wê wateyê ku li gorî Temûza par 23.7% zêde bûye di mesela firotina xaniyên bi îpotek de şêweyekî kirîna xaniya ye. Li Tirkiyê gelek biyanî jî xaniyan dikirin, gelek caran em behsa wan dikin. Ew piçekî zêde bûye di meha tîrmehê de 2120 xanî Firotine biyaniyan ev tê wê wateyê ku 1.9% li gorî heman meha sala par firotina xaniyan bo biyaniyan zêdetir bûye li gorî amarên ku TÜİKê niha belav kirine. Kîjan welatiyên biyanî zêdetir xanî li Tirkiyê kirîne? Ev lîste bi rastî hema bêje çend sal in em dişopînin kêm guhertin tê de çêbûne. Piranî Rûs in di van salên dawiyê de bi taybetî piştî ku şerê Rûsya û Ukraynayê dest pê kir, Rûs xaniyan li Tirkiyê dikirin. 394 xanî ji aliyê Rûsan ve hatine kirîn. Îranî bi heman rengî bi taybetî piştî şerê ku li Îranê çêbû aloziyên ku hene. 189 xanî jî di nava mehekê de ji aliyê Îraniyan ve li Tirkiyê hatine kirîn û Ukraynî ew ên ku halê wa xweş in li Tirkiyê çûne xanî kirîne 145 xanî jî ji boy Ukrayniyan çûne li Tirkiyê ango firotine Ukrayniyan. Amarên kirîn û firotina xaniyan jî guhertinê ku bi ser de hatibûn bi vî awahî bûn.